Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd Şêro Betê berhemek nû derxistî bi navê Rojên Min ji bo ku em di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Şêro bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Rojê min çûne vala Dûr ketim ji hevalay Roj bûna mîna sala Nayê li ber serê Rojê min çûne vala Dûr ketim ji hevalay Roj bûna mîna sala Nayê li ber serê min. Belê niha jî hunermend Şêro Betê bi me re yê bi riya telîfonê. Roj baş. Roj baş. Tu çawa yî? Spas baş im zêvî tu jî baş bin. Gelek spas hunermendê hêja Şêro Betê destpêkê pîroz bi berhema te yê nû Rojên Min. Spas gelekî spas gelekî spas. Sax bî. Rojê min jî Belê. Ji albûma min 2024 e. Min çêkiriye hê dawî neaniye rast. Belê te stranek tenê jê derxistiye. Min stranek tenê jê derxistiye belê. Belê baş e. Min gelek stûdyo min min gelek stûdyo tomar kiriye. Sê stran li cem mamosta Şiyar Agirî. Belê silavê me jê re. Û du stran li cem û du stran li cem Fînas Huseyînî. Belê. Stranek cem Rûhî Fatimê û çar stran cem Faysal li Bakurê Belê. Belê mamoste Şêro wê navê alboma te jî Rojên Min bi. Na Omîda Dila. Omîda Dila. Belê. Baş e. Em nas bikin berî ez pirsa gotin û awazê stranê bikim. Sedema derxistina vê stranê yan nameyek te hebû ji derxistina vê stranê? Stran ji gotinê Mehmet Aşiqê Ozkan e. Belê. Kitêba wî zû din çêbû. Piştî çû ser dilovaniya xwe min ji min kitêba wî nizand. Heyf û xebîne tu dema ku sax bû yanî nexwend û helbestî wî gelekî xweş Min awaz nekir û min der nexist rast. Belê. Çar pênc stran wî yê mamosta Eşrefê Ozkan min bi awaz kirin. Di vê albûmê de yekî cihê xwe girtiye û wê dîzê dû re derxist albûmê Warî de. Belê. Ji bo diyarî ji bo hewanî wî bû rast. Belê. Belê awazê vê stranê kê cer çêkirî mamosta Şêro? Awazê min çêkir. Roj ne zehmet em çêkir. Rastî roj ne çûne mala, dûr ketin şev mala. Belê. Baş em behsa ekîba ekîba karê vê berhemê bikin. Muzîk, belavkirina muzîkê li kîjan stûdyoyê hatî tomarkirin her wiha xebatkarên di warê kamîra û her wiha derhênerê vê stranê. Bi Batmanê Feysel Aslan stûdyoya wî me belavkirina muzîkê û derhêner Naîf Abbas û senarya stranê Naîf Abbas û Mamosta Şivan Temo me hev rê dan û lîstikvanê klîpê cêz navê wa bêjin yanî Hecî Mehmûd û Babî Şiyar ez ji dil û can spasiya we dikim. Ez bawer nakim hal me dêrin lê ez ji dil û can spasiya we dikim ku qey rastî lîstikvan e profesyonel rastî. Belê. Gelekî xweşik lêsin ji dest me. Belê saeta wan tevan xweş û silav ji bo wan tevan. Mamoste Şêro ji xwe ji salên noteyî tê distirê berhemek te di 96an bi navê Perîşan derketibû. Vê dawiyê li gorî min şopand di stranên wê albomê nû dike bi riya YouTubeê. Çiqasî giring e gi hunermendên ji wan salên notî û heştêyî stranên xwe nû bikin niha? Rastî min derxist ji bo ez bên me bîranîna guhdarvanên xwe û ma de'û min kir rastî ku ez dîsa belav bikim vê albomê. Min dixwest ez nû tomar bikim yanî bi rengekî nû muzîkeke nûjen ez tomar bikim. Daxwaz gelek bûn ji ber wilo min nû ka derxist rastî riya ema her nebû gelekî alîkariya min kir ez gelekî spasiya wî dikim û min nû bela kir ji bo guhdarvanên xwe rast. Perîşan ji gotinê kasî ye dijî kembereke qirêj kembera erebî yanî Ya dixwestin nasnama kurdî bipejire yanî yanî nasnama kurdî winda dixwest. Belê. Kesî ser ser jiyana xwe danî. Kesî mektûl bû yanî ecnebî bû. Belê. Û ser êşa xwe danî. Belê. Belê. Çendî me dît zor û gedî. Belê mamoste Şêro ji xwe hunermend bi riya stranên xwe jî helwesta xwe di derbarê rewşa heyî, rewşa xelk û miletê xwe dide nîşandan. Çiqasî girîng e gi helwest yê hunermend helwestên xwe der derbirîne bi riya stranan. Deng deng hat. Kerî dubare pêşkirina xwe. Belê. Min got çiqasî niha te anî ziman di strana Perîşan ew mesela zilm û zordariya ku li ser Kurdan yanî hatibûn çêkirin mesela kembera erebî pirs çiqasî girîng e giyê hunermend helwestê xwe derbarê rewşa heyî rewşa xelkê xwe bide nîşandan bi riya stranê. Gelekî gelekî girîng e rastî huner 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 ez bawer dikim ji wê mileta ye huner heyf û mixabin hunermendê me li dinyayê kêm in ê ku muzîka kurdî belav kirine û ku êşa miletê xwe bidine ber şanê dinyayê bikin û yanî çawa bijime te gelekî girîng e ku huner em ser vê bixebitin ku hunermend me xort û ciwan Belê. Êşa miletê Kurd ji dinyayê ne xuya kirin mamoste. Belê mamoste Şêro yanî ez vê pirsê bikim nêzî çend berhemên we yên taybet hatine tomarkirin ta niha wek jimarek eger li ba te hebe? Sê albomên me hene. Belê. Perîşan heft stran bûn. Nazdar neh stran bûn û Omîda Dila jî neh stran. Omîda Dila. Li gorî ez zanim ji stranên te yî gelek stranên te henên li ber dilê te şêrîn in. Ji wan jî Nêçîra Dila, Nazdar, Omîda Dila. Gelo ya herî şêrîn tir li ber dilê Şêrobatê kîjan ji wan yan jî stran kîjan stran e? Gula min. Gula min. Gula min strana. Belê. Alvê tu şêrîna li ber dilî ez im cenan tu li kulî. Dema tî bê te av bidim û av nebê xwînê min. Ji gotinê Roşin Hacê ne û strana min î dua min bi awaz kirine. Gula min Kurdistan e. Kurdistan e. Baş e em. Ez li hecê dikim rastî. Belê mamosteyê hêja em hinkî behsa rewşa we hunermendên me yên ku li dervî welêt dijîn rewşa konsêrtan li wir çawa yê her wiha gelo çi zehmetî rastî we tên di çêkirina berheman de her wiha di pêşxistina hunera kurdî. Hunera kurdî gelekî Heyf û mixabin ez ne ne rexnê hunermenda dikim hunera kurdî gelekî baş ketiye. Yanî heyf û mixabin tiştê em vê derê li Ewropa dibînim yanî go go şev çê dibê guhdarvan bikarê rûnê û li awazê guhdar bike gotina guhdar. Tenê dixwazin strana dîlanê û ritm û bireqê li reqs dîlanê. Heyf û mixabin go gihayê vê qonaxê. Yanî qedrê gotina hilbijartî û awazê hilbijartî nemaya rast. Heyf û xebîne. Heyf û mixabin. Sedem sedem çi mamoste Şêro? Ez sedem ez nizanim ji te bêjim çi ye lê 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 ez gelekî aciz im ku muzîka kurdî gihaye vê qonaxê. Yanî tu gaya xwe tê bîra min Mamoste Şivan Lihsed, Mamoste Ciwan, Bavê Felek me guhdar dikir, me li gotina guhdar dikir, yanî me li awazê guhdar dikir. La heyf û xebînet yanî carna kevine pesnê strana de xortê me ne gotin gotina û ne awaz awaz e û Xwedê me bistrîne. Erê wela Xwedê me bistrîne û stranê jî bistrîne. Mamoste Şêro projeyên we di demên pêş de niha berî hinekî te anî ziman ku alboma we Omîda Dila di demên pêş wê derkeve. Diyar kengî wê ev albom derkeve mamosteyê hêja? Nîv çarpênc heyvê dîs bawer wê derkevî. Belê. Û klîpa min ê wer klîpa min ê werê Gula Bakur. Gula Bakur li ser bajarê ji aliyê Bakur gel ser gelek min û mamosta Şivan Temo. Belê silavê me jê. Ser xebitîne gotin yê nîne û awaz ya min ê nîne bîr dikin em nêzîk derkevin rastî. Û Vê va bûyerên ku li Bakur bûyî ev kime diyarî ji bo va hilbijartinên ku bê dawî. Belê. Hêviya serkeftinê ji bo te hunermendê hêja Şêro Battê pîroz bi car dijî berhema te Rojên min hêviya serkeftinê ji bo te. Gelekî gelekî spas navê me wa û xebatkarê bûyer û li bajarê Ezîzê Qamişlo 40 salî ez dûr im hêv nedîtim Qamişlo ez zarok bûm hatime vê derê ez hêvî dikim nêzîk zor me Qamişlo. Em jî hêvî dikin di demek nêz de tu bê welêt û em li vê dekê hevbidîtinek bi te re çêkin û em li stranê te guhdar bikin. Hunermendê hêja Şêro Battê tu me re bû bi riya telîfonê gelek spas ji bo te. Rojê min çûne vala Dûr ketim ji hevalay Roj bûna mîna sala Nayê li ber serê min Rojê min çûne vala Dûr ketim ji hevalay Roj bûna mîna sala Nayê li ber serê min. Hor dilim derman bike Dil dilane şad bike Berağım zubar bike Qut bike keseramın Hor dilim derman bike Dil dilane şad bike Berağım zubar bike Qut bike keseramın. Dilê min dilkî dîna Tim kesir û nalînay Cihê keskî lê nîna Ji bilî te çavreşa min. Dilê min dilkî dîna Tim keser û nalîna Cihê keskî lê nîna Ji bilî te çavreşa min Rojê min çûne vala Dûr ketim ji hevalay Roj bûna min a sala.